Li bajarê Helebê, firokeyên Rûsyayê dîsa nexweşxaneyan to baran dikin. Û dîcara duyemîn de ji armanckirina nexweşxaneya Asaxûr, heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Nûçegihanê Orient News diyar kir ku hemû kesên ku jiyana xwe ji dest dane ji karmendên wê nexweşxaneyê ne. Hêjayî gotinê ye ku cara yekemîn de ji tobarana heman nexweşxaneyê de hejmarek mezin ji welatiyan û tîmên tendurustî jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ji aliyekî din ve hazanîn ku firokeyên Rûsyayê berdewamin di tobarana taxên Bustan el Başa û El Heyderiyê de û di encamê de hejmarek sivîlên din jî jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de li Rojavayê Şamê jî hat zanîn ku hêzên rejîmê dîsa dest bi tobarana bajarokê Hamayê kirine û pevçûnin tin di navbera wan û berên Artêşa Azadê derketin holê. Hevrêziya Hamayê da zanîn ku hêzên rejîmê li Aniya El Eyûn bi mûşekên zemîn zemîn ji hêlekê ve û sekvanên rejîmê jî ji hêlek din ve malên sivîlan li bajarokê Hamayê armanc kirine û tê zanîn ku ev dora heftiyekê ye. Danûstendin li ser derketina sivîlan ji bajarokê Hamayê di navbera komîteya lihevkirinê li bajarok û hêzên rejîmê çêdibin. Her di mijara şer li Sûriyê li Rojavayê Gundewarê Şamê jî di heyama êrişên hêzên rejîmê li ser navçeya Bere de bi çekên giran sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan û heft sivîlên din jî birîndar bûn. Ji hêlek din ve çalakvanan diyar kirin ku hêzên rejîmê milîşeyên Şiyeî her du gundên Eynfîca û Kefer Zêde li derîdora navçeya Bere de di heyama derketina zarokan ji dibistanên xwe de armanc kirin. Lê ta niha te agahî derbarê wan êrişan nehatiye diyar kirin.